Guhdarê me yên hêja û delal, guhdarê Hêvî FM. Ez Jiyan Îlhan ji Hêvî FM li gel we me û îro ev xeleka yekemîn ji koşeya bûyerek ji dîrokê. Ka em bi hev re vegerin dîroka kurdî û em binerin bê wek îro çi çêbûye. Pêncê meha Tîrmehê de di sala 1992 an de Berlemana Kurdistanê hat sazkirin. Di hilbijartina xwe yê yekemîn de bi awayekî berçav û zelal bû û bû wek Bûyerek dîrokê ji tevahî Başûrê Kurdistanê û dibe a yekem di dîroka Herêma Kurdistanê bi taybet bi serokatiya Fuad Masûm. Wek ku tê zanîn ew yekem berleman hat hilbijartin bi rengekî dîmoqrasî. Piştî ku navçeyên Başûrê Kurdistanê qedexeya belafirê esmanî bi cih bû û ev qedexe ji aliyê hêzê leşkera navdewletî bû. Lê belê armanca vê qedexeyê ji bo parastina sivîlan ji êrîşên belafirê rejîma Iraqê. Û her wiha ev bû sedem ku ji bo benaber vegerin Herêma Kurdistanê çimkî ku rewşa bajêr aram bû. Lewma hikûmeta herêmê giha asta ku bi dest hilbijartina bike. Û armanca van hilbijartina ku rêveberek ji bo pêkanînên pêdeviyên sereke ji welatiyan re bidamezrînin. Û ew bû derfet ku welatiyên Kurdistanê piştî demek dirêj ji salên diktatoriyê karibin nûnerên xwe hilbijêrin. Û wek ku tê zanîn gelek çavdarên beyanî tekez kirin ku ev hilbijartin bi rengekî azad berdewam kir û yek ji wan encamên hilbijartinê sazkirina komelek yekemîn ya niştîmanî kurdî û tê zanîn ku yek ji wan biryarên hikûmetê pêkanîna yasên yan jî qewanînê rejîma Iraqê ji bilî ê ku mafên mirova û ew prensîbên navdewletî pêk tînin. Guhdarê Hêvî FM em vî awayî giyan dawiya koşeya bûyerek ji dîrokê heta bûyerek din hûn bimînin bi xêr û xweşiyê de.